çavkirin. Beligodarên hêja îro şeşemîn salvegera dagirkirina Efrînê em ê derbarê nûçeyan û dosyeyên Efrînê de bi were parve bikin YPG got em ê şerê azadiyê mezittir bikin. Fermandariya giştiya yekiniya parasına gel YPG di salvegera şeşemîn ya dagirkirina Efrînê de daxuyanek de û şehîdên azadiyê bi bîranî. YPG got destpêka sed sala bîstan da pergala qirkirina kurawî ya li dijî Kurdan bi destê dewleta Tirka dagirker bi dijwarî kete rojevê de. Te armançkirin ku hemû destkeftiyên gelê Kurd werin tûnekirin. Dewleta Tirka dagirker di sala 2018 de bi teknolojiya şerya herî pêşketî û çekên kimyayî û destekên hêzên herêmî û cîhanê 58 rojan êrişeke berfireh bire ser Efrînê û Efrîn dagir kir. Fedakarî û berxwedariya gelê me û hêzên me ya li Efrînê herem ji dewleta dagirker re teng kir û carekê din ispat kir ku li emberî her cûre êjişkariyê gelê me dikare bi hêza xwe ya cewherî xwe biparêze. Dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê di nava 6 salan de li Efrîn û herêmê li darê çavên cîhanê guhertina demografîk jî di nav de gelek sûcê mirovaniyê kirine. Peymana mafê mirovan yasayên gerdûnî bin pêkirin. Li emberî ku sûcên dewleta Tirk hatine tomarkirin û radestê saziyên nav netewî hatine kirin jî heta îro dewleta Tirka dagirker ji ber sûcên qirkirinê nehatiye darizandin. Em wekê YPG vê helwesta neyînî ya cîhanê şermezar dikin û carekê din destnîşan dikin ku heya azadkirina axa Efrînê û hemû herêmên dagirkerî têkoşîna me wê dewam bike û em ê hesabê sûcên hatine kirin bipirsin. Dewleta Tirka dagirker bi êrişkirina hêzên nav netewî 24 li 2018 netîce Efrînê dest bi êrişê kir. Êrişa dagirkerî heta 18 adara 2018 dewam kir û piştî ji bajêr ji hêla dewleta Tirk û çeteyên wê ve hate dagirkirin. Ji hingê ve Efrîn bi mijarên weke kuştin, tacîz, destdirêjî, gesp, dizî, talankirin, xwezayê û gihertina demografiyê di rojevê de. Di roja ewla êrişan de dewleta Tirk bi hevtû du balafirên şer navê de Efrînê û navçeyên Cindirês, Reco, Şerra, Şerrewa û Mabatayê bi giştî 108 tevahî bombekirin. Bi ser vê êrişa dagirkeriyê de 6 sal derbas bûn. Heta îro zêdetirî 300,000 kes bi darê zorê ji warê xwe hatin derxistin. Li gorî daniyan beriya êrişan ji 7.8 nüfusa Efrînê Kurd bûn, niha ev rêje daketiye binya ji 720. Rêxistina mafê mirovan a Sûriye Efrînê ragihand ku li cihên Kurd jî hatine derxistin komên çete û malbatên wan hatine bicihkirin. Di nava 5 salan de zêdetirî 450,000 kesên biyanî li Efrînê û gund û navçeyên wê hatine bicihkirin. Piraniya van kesan jî ji başûrê İdlibê, ji Heleb û ji herêma Qutayê ya Şamê anîne vir. Bi dagirkirina Efrînê re dewleta Tirka dagirker hemû sazî û dezgehan zimanê Kurdî qedexe kirin. Li her derê alên Tirk hatine daliqandin û navên Tirkî li gund tax û kolanan hatine kirin. Navên navçe, gund û taxên Efrînê hatine guhertin. Gelek avayî hatine xirabkirin, şewitandin û desteserkirin. Gelek ji wan jî kirine qereqol û girtîge. Tevî ku 6 sal di ser vê dagirkeriyê re derbas bûne jî xelkê Efrînê bi hêviyê ku vegerin warên xwe di nava têkoşînê de ne. Efrînê her wiha bank li hêzên nav netewî dikin ku êdî li hemberî vê dagirkerî û sûcên dewleta Tirk bêdeng nemînin. Bi boneya rojêr ve beriya Xwesera Şengalê berxwedana gele Efrînê ya li şehbayê silavkir û destşankir ku Efrîn wê di demeke nêz de bi berxwedana gelan rizgar bibe. Em di kesayeta şehîd avêsta tevahî şehîdên Efrînê, şehîdên azadiyê bi rêzdarî bibîrtînin. Ev 6 sal ser dagirkirina dewleta dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê ya li ser Efrînê re derbas bû. 6 sal zilim, işkence, guhertina coğrafî ku di nav de guhertina ol û bihwerî, kuştin û talana xwezayê, revandin, tecawüz, xerakirina cihên pîroz û her wekî din hemû kiryarên derveyî ixlaqê mirovahiyê heya vê kêliyê didewmîne. Di wateya tiştê ku Daişê bi hevkariya dewleta Tirk sala 2014 di Şingalê kir, îro li Efrînê heman kes, heman zihniyet
تجیان کرن جهان و راستیه دزانا کوشش فالن لعفرینه داگرکری هیا فرمان هیا دوحشنگال بو ایروژی عفرینه امواک جواکا ازدی تجاری وان روژان جبیرا ناکن گریدان بونا هایی بخوینه هاتیه آوا کرن جبر و راستیه ام دبیجن شنگال و عفرین یکا ام دوی باوریه دنا عفرین ببرخودانا گلان دمکا آنیز دا جچته این هوب بیرزگار کرن و گل ما و وگر سر آخا اجدادین خو کجی وری نابر و بریا خسر یا شنگاله جارکادی شهیدین برخودانا آستردم برز و منداری ببیرتینن هر وها برخودانا گل عفرینه و شهبه صلابت کن لسر بی اساسی امر ببریا خسر یا شنگاله بانک لمافه مروان و هزن نافنتوی و نتوین یک بوی دکن کو خودی لارک و برپرسیارتی خو در بکویم داوی لداگرکری و قرکرنا دولت ترک و چتین و بینه شهید نامرن بجی برخدا ناگل عفرینه بمرا خیانت شاهد نامره شاهد نامره شاهد نامره بجی برخدا عفرینه Walatiyên Afrînê gotin bi pêdengiya nav NTV-yê li Afrînê dagirkirin heye. Îro salvegera şeşena dagirkirina Afrînê Sûcên li dijî şêniyên li Afrînê dagirkirî zêdetir dibin. Herî dawî ji zarokê bi navê Ahmet Mamo 16 salî hate şehîdkirin. Walatiyê bi navê Silêman Arif ji ajansa Anhayr Axiviyê got balafirên keşfê yên biçek yên dewleta Tirkiye dagirker her tiştê ku dilivî hedef digire. Armanca wan ew bû ku tirsê bixin dilê me û heremên me bala bikin. Parêzer Alaaddin Xalîd Kalodu jî got Armanca dewleta Tirkiye dagirker bi tememmû valakirina Afrînê ji Kurdan e. Bê tereddût her cûre sûcan dike û dixwaze gel koçber bike û demografiya herêmê biguherîne. Rêxistina mafê mirovan Afrîn jî di rapora xwe de eşkere kir ku berî dagirkirina Afrînê ji aliyê artêşa Tirkiye dagirker ve rêjiya nişteciyên Kurd ji sedî nû heft bûn, Arab û Tirkmen jî sedî sisê bû. Lê îro rêjiya Kurdan daketiye sedî bîstan. Alaaddin Xalîd Kalo destşankir ku nivîska mafê mirovan a netewên yekbûyîneyê jî bi raporekê xwe de diyar kir ku li Efrîn Serêkaniyê û Girê Sîpê bin pêkirina sûcê mirovan zêde hene. Bu yerên kuştin, revandin ve guhastina şêniyan bi darê zorê desteserkirina mal û milkên wan û valakirina bi darê zorê hatine belgekirin. Ev jî li gurî benda duyemîn a peymana netewên yekbûya qedexekirina sûcên qirkirina komiya nehê çileya 1948 e. Alaaddin Kalo herî dawî got herkesê ku sûcên li Efrînê veşêre û li hemberî pêdeng ve di serî de enekesê ew jî di van sûcan de hevkarin û pêwîst e ew bi îxanetê li welêt û welatiyan bên darizandin. Limet biçe alaqeya ji bu kampanyaya komkirina imzayan berdewam dike kampanyaya komkirina imzayan a ji bu azadiya fîzîkî Rêber Abdullah Öcalan li gundên herêmên muhtereq û muhtereqa mezin ê kantona min biçe dewam dike. Têkildarê alaqeya şêniyên a bi kampanyayê re hevserokê Meclisa El Muhtereq Munî El Ewed diyar kir ku li min biçe ji destpêka adarê ve îmze têne tomarkirin û got heta niha 100,000 îmze hatine komkirin arman ji vê kampanyayê azadiya fîzîkî Rêber Abdullah Öcalan. Münir El Ewed balkişan ku tevlîbûna kampanyayê gelek kurte endamê înisiyatîfa gela Sûriye ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan Muhammed Husem El Şewaq jî li ser beşdariya şêniyan got beşdariyeke xwe ji aliyê gel ve heye ku mîna wê çene bûye. Ev beşdarî çavkaniya xwe ji baweriya gel a ku azadiya fîzîkiya rêbertî pêwîstiyeke lezgîn û bingehîn digire. İnisiyatîfa gela Herêma Bakur û Şatê Sûriyê nehê sibatê îsal dest bi kampanyayê komkiriya imzayan kir. Heta niha zêdetirî 2.800.000 îmze hatine komkirin. Armanca kampanyayê komkirina 3 milyon îmze ye. Îmzeyên werin komkirin dê ji Konseya Yekîtiya Awropayê re were şandin. Parlamentera bereya parlamentoya Iraqê Rezan Şeyx Dilêr got li gor destûrê Herêma Kurdistan nikarê lihevkirinan li ser sînoran bike û eger lihevkirinek bike jî dibe xiyanet.
بين دولتان دراسة إيران بتش تركيا ما زين حزب السياسي كان كلنا هري مكسانا دابش كذا دابش بسر إيران كذا دابش بسر تركيا أوان دي مصالح كاني وأنا باريس مصالح إخوان ملتك عنا باريس كأمام بخلق باش بزاني كأما باس لهريم وقواري هريم وكردايتي ودولتي كرديتين هو ما تنها قصانية بكردارة بيه كردارة كان فعلا أماني عن كدوم نلم نخير عن كردوب أداخوا أو كأجزاري لها حكومتي عراقي أقربية هردان يشتني هردان مستاني لسرخاتك يخرج كابة رسمي شوكا وزارتي خارجية وزارتي خارجي لقل وزارتي خارجي دولتي دروسي دانشتنكا سفارتك عنيان هي قنصلك عنيان هي أمانة تعامل كان وبتعبتي لسر حدود كيمازان مشكلة تركيا سهاتو تنو دولة العراق ناو كانوا زور لو حد يخشي هاتو تناو وبيجي سربازي بهيزي دروس كردو اما واجبي دولة العراق روبرو عم بدو هر اتفاقي سياسي كان ابي اوان بكن واتا وكو دولة حكومتي هريمي كردستان حقي أوينية كبه هيج اتفاقي كسياسي أنا أجر بشيكا بقانون أو اتفاق السياسي أنا هموي سبارت بحدود سبارت ببيداني أم خاكا دولتي كي دراسة أو أجت بابي أو خيانتي لولاتكي كردبي چونكا خاكي ولات العراق ودولة العراق شلي مسؤولة وجاء أجر هندك جيش هبه لو خالص نورياني كلام بيني دولتاني دراسة رنجا حكومتي هريمي كردستان بو باراستني خالص نوريا كاني خوي هيزا كاني خوي هيا أيش بو باراستني ولاتكي بو باراستني خاككي تي نك أوي كخاككي بات دستي ولاتكي دراسة خلک شنگال گود و عراق پشکرینه ده سیاست فاشیستی اردوان خلک شنگال ده 16 آذار دو بشتاری همو پیکاتیان لدیجی پلان نوین داگر کریا ترکیه لسر باشور کردستان و شنگال مشروع میتینگ کرن ولاتیان بشتاری مشروع میتینگ بونجا آژانس روج نیسراخوین اندام تاجه دایه نه ام گود دولت ترک PKK دکه بهانه و دخوازه خاکا کردان و عراقی داگر بکه PKK امن همو کردن و ام به PKK سربلندن PKK پارتیه که جهانی و جهر devara cihane mirov tede hene em wek pekatên şengalê dî ji wan biryaran derdikevin em axa xwe terk nekin û daxwaza mafên xwe dikin pêwîst e Iraq li dijî êrişên dagirkeriyê serweriya xwe biparêze û teslîmî dewleta Tirk nebe eger îro êrişî şengalê û çayên azad bikin dibe Iraq bizane ku wê sibe êrişî Baxdayê jî bikin endama yekîtiya jinên civana şengalê ala şengalî jî got em ciwanên êzîtî xwe birêxistin û perwerde dikin em xaka pîroz şengalê biparêzin banga min civaka êzdû bi teybe jî li ciwanan ew ku xwe perwerde bikin nas bikin û ji bo parastina axa pîroz şengalê tevlînava refên parastinê bibin endama meclisa giştiya şengalê Celal Şengalî jî got dema dîtin gelê me ve digerin serwarên xwe dest bi êrişan kirin şengal cî û warê me ye û em terka warê xwe nakin em axa xwe biparêzin hevseroka meclisa gel Asıbaşê Xıdır Gule Elî jî got balafirên Erdoğan êrişî zarokên me dike ew çi bikin jî em paş te gav navêjin ez bank li êzîtiyên cîhanê û tevaya Kurdan dikim rabin ser xwe û li dijî faşîzma Erdoğan têkoşînê bikin Xizmên girtiyan got tu dijmin nikare îradeyê me bişkîne çalakiya girtiyên azadiyê di roja sed û sêzdemîn de berdewam dike ji bo bibin dengê girtiyan li gelek navêndan jî dayikan çalakiya nobeta adaletê danê dest pê kirin xizmên girtiyan ji jin nîsre axivên qîmet arvaz wiha bertek nîşanda ew bû 25 sal em tu agayî ji serokatiya xwe nagirin divê demir dest hevdîtin bên kirin em serokatiya xwe dixwazin em xwedî çand û hukuk û mafin yekane da Xwazama azadiya serokatiyê em vê dijî hukukiyê qebûl nakin em rojeke birçî bimînin nikarin berxwe bidin girtî sê mehin di grêvê de ne li girtiyên nexwe jî işkence dikin divê demir dest daxwaza girtiyan bê cih û guh bidin dengê girtiyan ez bank li hemû kesî dikim bila bala xwe bidin girtiyan divê polîtikên qirkirinê yên li hemberî Kurdan bidawî bibe dem dema yekîtiyê ye ji însiyatîfa dayikên ajdiyê û xizma girtî İpek Canbay jî ji bo kurê xwe dîren Canbay ku 8 sal û nîve li girtîgeha Manavgat a Antalyayê girtiye tê dikoşe İpek wiha nêrîne xanî ziman zarokên me ji bo serokatî û gelê xwe bedelê didin
Riyawan riya biromet û serbilind e tevî hemû êrişan em şûn de gav navêjin. Çi dibere bila bibe em serbilindin têkoşîna wan me zindî dihêle. Têkoşîna wan ya biromet me li ser piyan digire. Gelê Kurd xwedî îradeyek mezin e tu hêz nikare îradeya me bişkîne. Tu kes nikare tovê me tu nebike. Em yek diçî hezar tên. Me serî netewand em jî dijmin natirsin. Divê em têkoşîna xwe li her qadê bilindtir bikin. Em her tim ji bo aştiyê amade ne. Girtiyê xweş İsmet Tuzun ev 10 roj jin di hücreya yek kes de têra girtin. Girtiyê xweş İsmail Tuzun 20 salin girtiye di 8 adarê tê ji girtika tîpa feya Kürtçüler Edenê sürgünü girtika ewlehiya bilind a Kırşehirê hat kirin û pêkanînên lêgerina tazî û lêgerina dev li hate ferz kirin. Tuzun ev pêkanîn qebûl nekir ji hêla gardiyanan li hate derkirin û ev xistin hücreya yek kes de. Tevî nexweşiyên xwe yên giran ev 10 rojin di hücreyê de têra girtin. Tuzun di lîsteya girtiyên nexweş a Komeleya Mafê Mirovan îhatê de cih dikire rewşa xwe bi malbata xwe re parve kir. Malbata Tuzun ê nexweşiyên wî yên weke fitiqa sütû û piştê, şekirê, hilberîna tîmûra madê û roviyan hene banga hestiyariyê li raya giştî kir. Makê li Silopyayê li dijî wesayeta zirxî çalakî kir milîsên Azadiya Kurdistanê Mak di daxuyaniyê dayî de wiha got. Milîsên me 13 adarê di saat 21 û sihan de li taxa Dicleya Silopyayê bi bombeyên dest mudaxaleyê çeteyên Dewleta Tirka dagirker kirin. Çeteyan gelê me nerahat dikirin dijmin li hemberî çalakiyê matmayê ma û neçar mak û bireve. Di daxuyanê de ev tişt jî hatin gotin. Em Dewleta Tirka faşîst û çeteyên wê hişyar dikin mîna li çayên Kurdistanê hûn li kolanên wê jî bi rehetî negerin. Hûn li her deverê di hedefa milîsên me de ne em ê tola dayîk teybetan hilênin û em ê yek bi yek hesabê her sucek û welê dijî gelê me pêk aniye bipirsin. Makê got em cejna vejînê Newrozê silav dikin û bank li hemû ciwan, jinên ciwan û gelê xwe dikin ku tev li nava refên milîsên Azadiya Kurdistanê bibin. Milîsên HBDH li Mêrsînê li wesayeta zirxiya polîsan xistin. Milîsên Mazlûm Doğan ên HBDH ragihan ku li Mêrsînê bi bombe û fîşekên hewayî li wesayetekê polîsan a zirxî xistine. Li daxuyanê de hat gotin 11 adarê em li kolanan Mêrsînê bûn. Li taxa Yalınayak me li wesayetekê polîsan a zirxî xistiye. Bu bombeyan û fîşekên hewayî saat 22 de me li wesayeta zirxî xistin ku li derwiyê digeriya. Piştî çalakiyê milîsên me bi serkef de ji qadê derketine. Vêjevan Vefasiya Elmîrî vefat kir. Fevasiya Elmîrî yekê Sibata 1948 de li taxa Himêdiyê Raqeyê ji dayîk bûye û di 76 saliya xwe de vefat kir. Vefasiya Elmîrî ku neh berhemên wê yên çapkirê diwarê helbest û kurtçîrokan de hene gelek caran li ser asta Sûriyeyê xelat wergirtine. Vefasiya Elmîrî ji aliyê desteya çandê Rêveberiya Xwesera Demokratîk a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê ve hatibû xelatkirin ji alî Yekîtiya Rewşenbîran a Raqeyê spasname wergirtiye. Merasima veşartina cenazeyê Vefasiya Elmîrî îro saat 12 de li bajarê Raqeyê hat darxistin. Kombûna jinan a Zenûbiye ji ber wefata Fevziya Elmîrî peyama serseriyê weşand. Di peyamê de hat gotin me bi êş û xemgîniyeke mezin agahiyê vefata wêjevan û helbestvan Fevziya Elmîrî bihîst. Bi navê Kombûna jinan a Zenûbiye em serseriyê ji malbata wê û ji xwe re dixwazin. Fevziya Elmîrî yek ji keseytên jinek û di warê helbest û wêjeyê de muhrek û dîrokeke tijî li du xwe hiştiye. Li Reqeyê zêdetirî 3 milyon litre mazot li cotkaran hate belavkirin.
Nivîsgeha çandînî û avdanê ya daireya Sotemenê ya kantona Raqeyê heta niha 3.500.000 litre mazota cotkarên ku jeneratörê wan heye. Cotkar Ahmed Elcasim destşan kir ku mevsîma çandiniyê baş e û got baran jî bariya daireya Sotemeniyê ji mazot ji bo avdanê berakir. Em ê dest bi avdana yekemîn ya li nava komparatîfên çandiniyê bikin. Gerînandeyê nivîsgeha çandînî ya kantona Raqeyê Yasîn Elxelef jî got mazot li gorî ruxsetên nivîsgeha Şêwîrê ya desteya çandînî û avdanê hatiye belavkirin. Pêwîdîviya komparatîfan û cotkaran hatiye tespîtkirin û li gorî wê mazot hatiye belavkirin. Roçeya me dawiyê gudarên hêja direktora bi cîhanînê ya UNICEF'ê ragihand ku rewşa li Haîtiyê giran e. Direktora bi cîhanînê ya UNICEF'ê Cathêrên Russell dehevpeyvînek de ya li gel kanala CBC ya Amerîkayê got gelek mirovbaweke cidî pirsgirêka birçîbûnê ya giran dijîn û em nikarin bi têrkerî alîkarî bidin wan. Li Haîtî bi taybetî paytaxt Port û Prince di hefteyên dawî de şîddeta çeteyan girantir bûye. Qedexeya derketina derve ya li herêma Rojava ku Port an Prince jî di nav de rojê yekşeme heta roja çarşeme hatibû dirêjkirin. Têpayîn ku rewşa awarte di 3 Nîsanê de bi dawî bibe. Hat diyarkirin ku ji sedî 8